Çar mamosteyên Kurd ji bo hînkirina zimanê Kurdî bi zaravayê kurmancî pirtûkek amade kirin bi navê Kurdîzan û ev pirtûk ji aliyê wexta Mezopotamyayê li Amedê hate çapkirin. Li ser vê pirtûkê jî bername danasînê li dar ket li Qesra Zerzevanê. Serokê Wexfê Selîm Ölçer axaftina xêrhatinê kir. Wexfa me zanîngehê avane kir ama bi ew kêra bi şuxlandina wî li ekserî li ser ziman û li ser tiştê akademîk in. Vî Kurdîzanê jî li ser vî ewkê ava bû. Hêjayê gotinê ku Kurdîzan ji aliyê çar mamosteyên Kurd Tahîr Aydin, Abdurrahman Adax, Zülküf Ergin û Mîkaîl Bülbül hatiye amadekirin. Ev pirtûk wek pirtûkeke ziman, pirtûkeke perwerdeya ziman yên dinyayê, yên cîhanê wek yên îngilîzî ku mesela yek ji wan ku hedweye di wan da çi heye me heman tiştan divê pirtûkê de bi cih anî ji bo perwerdeya ziman. Ev pirtûk setek e yani ji asta destpêkê, asta navîn û asta bilind ev asta destpêk e. Ev pirtûk ji bo perwerdehiya dibistanê, bernameyên lîsansê, lîsansa bilind, kursên taybet û xebatên takekesî hatiye plankirin. Xebat bu asta destpêkê ji du pirtûkan pêk tê. Yek jî pirtûka dersê, ya din jî pirtûka xebatê ye. Pirtûka dersê jî ser hînkirina temayên cûr bi cûr û mijarên rêzmanî radiweste. Li Kurdîzanê de ji bo birêxistin û hêsankirina hînkariyê pergala unîte û dersan hatiye bikaranîn. Pirtûk ji du unîteyan û her unîte ji çardeh dersan pêk tê. Bi tevahî 28 ders li Kurdîzanê de hene. Mîkaîl Bülbül yek ji amadekarên pirtûkê ye û di ber de jî rêveberê Wexfa Mezopotamyayê ye. Kurdîzan beşa kurmancî ji bo kesek ku piçekê Kurdî dizanin û Kurdî dikarin biaxivin hatiye amadekirin. Bi milyona Kurd hene me wisa em fikirîn. Bi milyona Kurd hene ku zimanê xwe baş nizanin, nikarin baş bixwînin, nikarin baş binivîsin. Pêşî me got ji bo Kurdan me tiştekî amade bikin, ne ji bo biyaniya ji ber ku ji bo biyaniya cuda ne û kitêb. Me çawa kir, me dest pê kir salek zêde em xebitîn û wek setekê me gomê amade bikin, 6 kitap. Du kitabê ewilî me asta destpêkê me çap kir. Pirtûka Kurdîzan li ser platformên onlaynê jî ji bo wî firotinê hatiye belavkirin. Xecîcan Farxîn, Deng Amerîka, Amed. QR kod me li pirtûkê zêde kirine